Şehîd Nagîhan Akarsel jî bi merasîmeke li bajarê Kobanê hate bibîranîn û tê de soza berdewamkirina berxwedana jinan hate dayin. Merasîma bîranînê li Parka Evîna Kobanê bi amadebûna bi dehan kesî hate lidarxistin. Li parkê wêneyên şehîd Nagîhan Akarsel hatin daliqandin û axaftin hatin kirin. Di axaftinan de hate gotin, Pergalên desthilatdar kesayetên pêşengên ku rola wan di pêşxistina civakan de heye dikin hedef. Di dawiyê de sînevîzyonek li ser şehîd Nagîhan Akarsel hate pêşandan. Hîro şehadeta salek ser derbas bû şehadeta şehîd Nagîhan Şehîd Zîlan ku salekê berî vê li Silêmaneyê bi awakî wehşî awakî qirîş hate kuştin. 11 gurle berdana canî wê. Ser vê asasî li Rojava û li her çar parçeyê Kurdistanê û li dewletê dînê em bibêjin çalakî wê wekî rojên jinejî hatin darxistin bi awakî hunerî em ji bo bîranîna wê awakî hunerî dardixin. Ji ber ku şehîd Nagîhan ji bo tevahî jinên jiyanê û jinên Kurdistanê di nav de dixwast asta zanist, huner pêş bixe. Di va yekê jî dijmin ser xwe xeter dît heta ku ew kir hedefê bi awakî wehşî. Di vir de jinê ê xeta netewa demokratîk de kar dikin xwe gişt ê jinê kurd têne hedefgirtin. Bi awakî wehşî di alî girkere de têne kuştin. Em wek endama navenda jineolojî em e xeta şehîd Nagîhan em e berdewam bikin.